Eselamu aleykum silav ji we re ji kenala Raman yekemîn kenala bi corê xwe de vîdyo bi her du zimanê kurdî û erebî çêdike. Vîdya me ya îro ya bi zincîra tekera jiyana hevseng dawetê ew jî vîdya yekemîn e ji beşa rêveberina xweser e yan jî îdara tizzat e. Berê alemê navê wê dikê rêveberina dem e navê kê rêveberina dem lê ev nave şaş e xelet e çimku ji ber çi çimku dem nayê rêveberin kes nika dem bisekinêne anê xweş rêve bû anê hîdîka rêve bû ji ber bika şixulê xwe hemiya xilas ke na vê em rêveberinê ji nefsa xwe re çêkin ji xwe re çêkin ne ji dem re çêkin ji ber wê ke navê wê xelet e û ev navê nuh ew e yê rast ev ê yê pêşketî yê Alem nihu nav lê dikin evê xwendinewa xas yê rêveberinê yê îdara dixwînin îdara tizat û îdara gel enwaê îdara hene elmuhim gel beşê wê hene. Ya em tê de direkîzênin ser vê vîdyoyê de ew jî îdara tizat e yan jî rêveberina xweser e. Rêveberina xweser ji berê pê de heye derecekî ino çar nifşê wê hene. Nifşê ewil yê yekemîn ew jî yekê tê de çi dike bes lîsta karê xwe dinivîsî. Ka çi kar raxê rojê yan şêva berî hingê yan sibê zû radibe ser ser deftegî ji vê tiştê re xesisandiye. Tê nivîsê ka îro çi çi rexê çi cemhê ji ber ji bîr neke. Mesela yeke Ez ê ji we re êkzam gîbîne anê mîsal gîwên me ji ber de fêmkirin. Zilam ge mitzewice û du zarokî û hene ê binivîstê ez ê îro raw taştê çêkeme. Şixulê min ev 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 şixul hêka heseb ka şixulê û çi divê ez Ra ser gîldiya xwe û boyê xwe de ka halê wa çi ye. Ez arê zaroka esîlê wa hilke. Yani wisa terîqekî eşwa yani ne ne mireteb. Hema bes tişta rexê îyo tişta divê ke ê bi nivîstî û hinge tiştek xilas ke ê xetkî li ê îşara rast yan jî seh li ber çêkê û hew. Ev jî nifşê yekemîn. Nifşê duwemîn ew jî Yekê her muhimegî yan jî her karik jê re demgî dixasisên, jê re demgî datînin. Wek êk zama berî niho me gotî ê mêrik vêca ê zilamê lîste xwe dadan çem saet 6:30 ez ê taştê hezikê me saet 7:30 ez ê riya xwe da zaroka bû medesê me. Saet 1:30 demê anê du demê ez li şixul vedigere ez ê re ser gildiya xwe bo xwe de me nîv saetekî re xwarîn me ez ê nîga bê male fevînê malê re bixwe me piştî hingê ez ê saetkî xwe rehet ke me saetkî xwe rehet ke me û rew dersê bêj zaroka me guh de wa me ka çiwara îro çêbiye ez ê bila ji min re biştexilin ji ber zarok demê ji texaliyê yanî xwe wego wego tu bêj batarîgiye vê bê valakên vê miho suala ji weke ew bêjin ka rojê de çi war çêbiye ji ber yanî ev mesuliyeta dê û bavan e taban. Elmuhim wisa he he muhimegî he kargî jê re demgî danîn. Ev e nifşê didwê yê rêveberina xweser. Nifşê sisiyê pîçkî va pêşketîtir e. Ew jî dibêjin rêveberina pêşaniyan yan jî ewlewiyata. Yanî tişta muhim ew ew yê ewil e û piştre ez ê tiştî dî dike me. Pirtûkekî bi îngilîzî hê navê wê First Things First yanî tiştê giring yekemîn tê, tiştê giring ewilê tê. Ew jî meselen yek taban tişta muhim ya giring rex he insanekî cuda ye ji insanê ji rex he mirovekî cuda ye ji mirovê dî tê ji ber wê yekê ez nika bêj te tişta muhim rex te ev e vê tu vê dan ewilê anê ez dikarim behsa xwe ke ez dikarim bêj tişta muhim rex min çi ye ez. Çi ewilê datînî, çi duyê datînî, çi sî datînî bes her mirovik û tiştê wî yê pêşiyê hene û tiştê wî yê muhim hene, tiştê wî ne muhim hene. Heseb her insan ku jiyana û yani meselen bi nisbê ji min re ez ji diya xwe re tişkî ke alî diya xwe tişkî ke giringtê ez re alî ciyangî ke. Yani diya me ewladtê. Meselen jinekî mitzewic we û zarokê wê hewe guh da zarokê xwe wextê zarokê xasatan wextê emê kiçik wen guh da zarokê xwe çêtê re ji derve bişixul û zarokê xwe bihêl rex ciyana meselen ji xwe xasatan vê heya min dîtê newe ku beye cîran yê ku din nas dikin û eşret neqeba we de heye niho em qisatê xerîb û ecîb ser ciyana dibîzin el muhim ne hemû ciyan taban hene yê qenc jî û hene yê neqenc jî. Ev ê nifşê sisî. Nifşê çarî vêca ev e yê taliyê ilm û zanîn giyayîgê ew jî rêveberina temen e yan jî îdaretil umr dibêjinê. Ev çi ye vêca? Ev vêca insan xewna yan jî ehlama û ehdefa ji heyata xwe hemiyê re dinivîse. Meselen çi rîsala min e vê emrê Rebbil Alemîn yanî Xwedê Teala dayî min ez ê tê de çi kem e? Çi tişta salihê ez kem vê emrê de meselen. Ez ê mesela ez ê xutegî da ez ê hilmgî yan jî xewnigî dan me û teban ne bes ez ê dan me û hew vê ez ke dike beşê kiçik ez he meselen her rû beşkî jê kem. Her heftî beşkî he heyv her sal ez ê meselen lîstekî yan jî hedefkî ji emir hemir re ji temenên xwe hemiyê re heseb her insan û got taban mo nizanin çi temenê min ho bes min ho jî binivîstê û yanî tişt ser Rebbil Alemîn. Xewngî ji 10 sala re û xewngî ji nû heta 5 sala ji nû heta 5 sal dîti ev xewna heyata me hemiyê ez ê vêca biqesmên me ji 10 sala re ji 5 sala re ji nû heta 5 ez ê birekizên me foksa me yan dî terkîz ê bi ser tişta va ji nû heta 5 sal dîti. Vêca her sal ez ê çi keme heta 5 sal bibû ez bigî wê tişta min gotî 5 sala da ez ê keme. Û xîlalê salê da jî heyv ka ez çi dike heta ez bigî wê hedefa min ji salê re nivîsî. Yan jî ew gola min ji salê re nivîsî. Û wisa heyv û her heftî û her roj. Yanî ez ê wisa ke gavê kiçik kiçik e. Nefsê yek wextê bivê xwe kêm ke. Na wê ji wela gola min ewa min divê ez xwe kêm ke. Na ev hedefek ne miheded e. Te daneniye. Vê te bêj tê xwe çend kêla kêm ke çend çi demi de. Vê te bihedidin. Tê kemiya kêm kênê bihedidin. Yanî meselen min divê ez xwe 20 kêla kêm ke şeş heyva da. Ka 20 kêlê teqsîmê şeş heyvê dibe çi qas? Şeş heyv tê ewlê biqesim darbî sê rojakê ka ê bi çend roj in û piştre tê bihedidin tê ka ev 20 kêle tê teqsîmî rojakê ev ey te re dekeftî vê te her roj tu xwe çend kêla zêde kêm ke taban ne her roj he heftî mesela he heft rojayî xwe biweznin baş e. Vêca ka vêca tê bihedidin tê piştre ka ve tê çikê heta tu wê weznê xwe kêm ke ew ê te gotî. Her roj sporekê bazdan e, pîçê xwarina xwe kêm ke, xwarina xwe ba gelgê ke heşînayî û neşewiyeta we got birinc û navçe birinc û nan û sava û mehkerûn heta ji te bê kêm ke hûn dikare vegerin vîdeoya şekir êşa heyêm ew wê vîdeo de min taze behsê kiye. Behsa şekir û min ji we re qewlik jî dêxist ji be li tewdîh yanî ji be şirovekirinê min qewlik jî ew jî qewl ji telîfa min e min ji tu dera neaniye. Hûn dikarin guhdarî ke piştre. Ez zane tiştek. Hemî kes dibêjin ino pîlankirina dem yan jî textît û ev tişte rêveberina dem yan jî pîlankirina dem ev we dike insan wek û robota lê bê bes ev tişte berê niho hewî demê insana demê xwe xelet pîlan dike her saet muhimmet kî dikê tê her saet şixulgê dikê tê ev tişte xelet e ev tişte şaş e. Şêweyên nuh yê pîlankirin û rêvebirina dem gelekî cuda ne ji şêweyê kevin. Tê de çêtê hurriyeta insên hê çêtê demê û hê wego hevîre destê insan da te dikare te çavê te wisa tehekumê pê ke ne her saet her saet tê mumkin e tu ji xwe re şixulgî de ne tişt ne wisa tê tê çêkirin û va vîdyoyê bê de hûn ê bizanin çawa ne înşallah. Rêvebirina dem tiştik muhim e yan jî giring e derecegî ku ev bazirganê mezin odegî ya wa ya taybet hê bes ji pîlankirinê re û ji rêveberinê re. Ev ji bilî oda wa ya tê de çixulin e odegê xas Çin tê de her ro saetkî her usbû saetkî heseb he însan ku demê wi tê de dirûnin û bi heyata xwe pêşeroja xwe difikê kayê tê de çi kene. Ji no heta salik dîti, ji no heta 5 sal dîti, ji no heta 10 sal dîti û etc. Heta taliya emê însên ew emrê xwe dê jêr nivîsî. Ji ber wê yekê gelekî giring e hûn ji xwe re demkî heftiyê meselen ez navê ji we Hero du saetan na hema tu nika hero saetkî heftiyê saetkî ji xwe re ji heftiya xwe ya çûyî lê bin hêr ka te têya çi kiye heftiya te ya bê ka te tê de çi kê ka ew ehdafê û ew pîlanê te danî tu giya ku dê hema bes binivîse. Tiştê dîtî jî tîbînigî gelgê giring hê nivîsandin pênosê û lênoskê, defter û qelem. Heme dîrasat û ebhasên nuh heme dibêjin nivîsandina defterê û qelemê, pênosê û lênoskê ji hemî va teraqê teknolojiyê nuh, şêweyên teknolojiyê nuh derketî ser mobayla û ser iPada û laptopa nivîsandina defterê û qelemê û defterê ji hemiya çêtir e. Beşa taliyê ya vê vîdyoyê em ê tê de behsa rola mirova kene yan jî rola mirovan di jiyanê de çi pê nevê her mirovek gelek rolê wî di jiyanê de hene. Wek mînak em bûn wek jinigî keçikê min dizewice û zarokî ya wê hê rolê wê di jiyanê de çi ne? Demê mesela şoxlê wê yê xas hewe an jî karê wê yê xas hewe çi muwazif we çi karker we li dergî yan çi şoxlê wê yê biznizê wê yê xas hewe. Ew jî ya yekemîn keç e. Yanî wacibê wê tîcahê rola wê ji tîcahê diya wê boyê wê hê. Ya dî jî xwe ye. Ekîd xuyê wê bê wê wacibê wê tîcahê wa jî hê. Pîrega zilamkî ye wacibê wê tîcahê zilamê wê jî hê û ya ji hemiya meztir dê ye. Divê taze terbiyeta zarokê xwe ke ev e wacibê wê yê herî mezin di heyata wê de ev e. Ev ji xeyrî wacib em nika bêj her însan rol ji xwe re 20 rola dan ez ane rol li gihê bi hevala re bi cîrana re bi hevalê kar re rol yanî gel tu dikare 100 rola ji xwe re binivîsî bes ka her kes dikare binivîsî bes ka vê her însanek yanî meselen wek pênc rolê gelekî giring ji xwe re bihedidêne û terkîza xwe bihê ba gelekî bihê li ser va. Çimku em beşer in em ne robot in yanî em bika îhtîmamê bi hemû çi kesê me cagî silav kîgê em îhtîmamê pê ke em gelekî zehmet em vê tiştê ke. Xwezi insan mirov bika vê tiştê ke yanî yê bika bila texsîr neke. Bes غالبا هندگن yê dika wisa gî Ji ber wê yekê la yukellifullahu nefsen illa wus'aha her insanek tişta jê bêke û ehem jî ne miqesir we ticahê diya xwe û boyê xwe û xuyê xwe û bêyê xwe û zilamê xwe û mala xwe. Ev yê. Esasî çi jin çi mêr. Yanî wek hevjînê xwe dê û ba û hevjîn û zarok û mal yan ev hemşîne ev tiştê giringê sereke ne. Pişra vica yê dît tên hego demê insên mirov hewe dikare wext de tiştê dît divêca. Vîdya me ya îro dima giya temamê lê çi bênevê bi pîlankirina dem û rêveberina dem ev ne vîdya ewil û ya axiriya hê vîdyoyê me yê dîti jî mane. Ji ber wê yekê subscribe çêkin ji kanalê re û herin kanala Instagramê jî ya Raman. Û wek ez ille dibêjim başiyê ji hemî kese re bixwazin çimku başiya ew tê de tişkî ji rizqê we kêm nake. Û silav.